Tirsê neke. Nebê çima xwe dûr dikî. Min hêz nema bi tirbirîna kûr bikî. Pesn û soz û derewê te ez xapandim. Ti nemabû bi saxî tu min gor bikî. Hezar derfet min ji dest da. Hewqas destkeft jî bi ser da. Soz û sond û derewê te nayne hijmar, serê hezarî te berda. Me hev nas kir ji îro paş hew lazim in êdî ev berpalk û perda. Pirsê neke. Bi sedema sozê divala min xwe dûr kir çiqas alaş têkiliya nas û hevala. Car dilxerab, Car xwe her û xab te zbirm û anîm bê hesab. Hero hero bi awakî eca mala şehîn radkî. Ya tê astê pesindara ya bi derewa tu milbatkî. Gelek şeva ta sibehî bi te re dimam û hî te digohî. Dengê te re diçûme dûr, mişik nebir xewn û xwezî rojek bê û bibine behî. Çî te gotba min nedigo na. Rikîb te ra bûbû tina. Heyfa min ne dûr ketina. Lê mixabin çend fen û soz û gotina te li min nû kir doxa dina. Pirsê neke. Ew dilê te ji xew rakirî, çend bihara pîkenî û winda kirî. Ger çiqas zirav birêsê, derd hilneynin lê nivîsê qet ne xem a. Wî dilî baş tu nas kirî, pirsê neke. Gelek ket nexefk û dava, bûne goriyê di bîrarava. Bextê şikestî, sozê di vala û behwerî na bi deng û nava. Hema bê pirs û bê pirsyar, bê hevok û soz û biryar êdî em nabne dost û yar. Ya bidine gorê berê min, daxê reşkin li ber serê min, ji xedir û xiyaneta te xelas nabin nexerê min. Ez çi bêjim here kêma, te wisa kir ku nizanibim ez kî ma. Te tî birm û tî vegêram li derya rastiyê de hî tî ma. Heta behr pêla tavêjin, dengbê strana dibêjin, ta dildar têne xapandin û aşiq li eşqê de gêjin, soz bê tu jî wê ji min mînî bê ageh û peyv û pêjin, bê ageh û peyv û pêjin, bê ageh û peyv û.